مجم برز سر ساکک پارلمانتری دم پارتی ج انقره الگل منه دم باش برز تو بخیر هاتی روداوی مرحبا روش باش دم باش بله برز ساکک از دخوازم هما یکسر و جواب پرسم یعنی بریاره که وها لسر کیجا بیوانین سوسیولوژیک تیورگرتن بقاسی از دزانم پرانیا دورا سرحده بکردی داخفن دمال خوده لدروجی بکردی داخفن چما نکاربن بزمان خل خطبه گهداری بکن کرد اوا 100 ساله شرکی بزن ددن امکو کدکی پر مزن ددن جبوی زمان وان آزاد بوه واناجی اوا سالو نیوه که هفدتین دبینن دویم مثلا کردی به آشتی به صلحه چه بکن هی تحمیل وانی نه د مزگفت دا نه د پارلمنتو دا نه دبستان دا لتجی ده دیدانه کی داشی به کردی کلام به زمان به کردی آیت کی بخوندن اواره هانه اریشه دوین سر yani ev parlamenta mezin ku ana jboy hevditine jboy sulha mezin saluni vekiye xevat dike heji em yek kelime ki bi Kurdî biaxin ew televizyon ew mikrofon tê girtin ew müftiye sadece ew müfti nîne li axa Kurda li Serhedê li Bota li Amedê li Kuderê yani hep hezara, 100 hezara evê kulwê derê li ser navê devletê xevat dikin, dijmintiye dikin. Yani bi ziman re dijmintiye dikin. Qeydê ku te jî got li Serhedê herkes di mala xwe da li çarşiyê, li pazarê bi Kurdî daxivin. Ama ew müftî yek kelimekî dibêje gerek Kurd civiya şerm bikin. Divê li gundekî jî yek meallimek hevê bi Kurdî nizam bi Kurdî nizam ve hûn mecbûrin mahkûmin bi Tirkî bikin. Em jî li qarşî wî îsyanekî mezin dikin. Ev hereketa müftî me îro di parlamentoya da jî alî ziman em dipirsin kanê hûn bi Kurdan ra rûdinin hak û hukûkê Kurda biçîk tînin hûn divê 100 sale mel Kurda zimanê Kurdî haksizlikî mezin kiriye îro jî hûn tînin ziman ev ya li her cîtê holê em jî ya red dikin qebûl nakin bi vî şeklî sulh jî çênave vî şeklî aşîtî jî çênave pêşî hûn gerek ji Kurda û zimanê Kurda ra hûn siyanetê bikin çawa em ji zimanê we ra çawa ji çanda we ra siyaneta me heye gerek siyaneta we jî bi zimanê Kurdî bi ayetê Kurdî bi çi bibêjim yani li qarşî Kurda siyanetê dixwazim. Belê birêz sakik we pirsa vê yekê ji wî miftî kir gelo ji miftîtiyê bawayekî resmî we pirsî çima helwesteke wiha nîşan daye? Evka müftî heye ez di şebaqê bi hevalê me re mijûr bûm wê derê partiyê re mijûr bûm wan jî teyîd kir ku müftî tiştekî wiha kirî ez îro li walî geriyam ji walî re got ew ê walî jî pêra îlgî alaka bike ama qeydê ku got sadece ev ya fikra müftî tenê nîne li wê derê bi tona ha navê polîs vê ha navê wî savcı ve hakim ve yani bir tona insan bu şekli düşmüntiya zamanı Kurdit ki düşmüntiya Kurdat ki emşidret eğer kuhun rudinin mesela Kurdi çareseli ki jerat binip peşiye ev zihniyeta kulvedere le karşı Kurda afka düşmüntit ki peşiye diye hane ortaya rakın. Yani ev insanı Kurdara, zamanı Kurdara, siyaneta wî heve, ji hak û hukûkê Kurdara heve, gele ew wê der müftîtiye bikin, ew wê derê walîtiye bikin, wê derê savcîtî, hakim bi çi şeklî pêşiye gele ew zihniyet bê guhartin
em jî viya takip dikin, ev îronî ne. Yani salaya em viya dibînin, bi çi şeklî dijmintir dikin, em jî dibînin. Yani müftî jî yekî ji wan e. Belê birêz, dijayetiya vî rengî li hemberî zimanê Kurdî bandoreke çawa tesîreke çawa li hestê Kurda dike. Gelo pêkhatina aştiyê zehmettir nake? Kurd jî divê hûn me re sulhê çê dikin, ama hûn ji zimanê me re siyanetê nakin. Hûn zimanê me li her jî qedexe dikin. Zimanê me di mektebê de tune. Zimanê me di parlamentoyê de tune. Zimanê me hûn mala Xwedê dibên, mizgeft dibên, di wê de jî tune. Peki em ê zimanê xwe bi çi şeklî îfade bikin? Pêşiye vê çelişkiya mezin ji ortê rakin. Yani eğer parlamento ev komisyon çekirine ji bo aşîtiyê sulhê pêşî van tiştê hanekê gelej ortê rakin ku gel jî baweriya xwe pêbîne. Gel jalîkî va divê hûn aşîtiyê çêdikin, hûn sulhê çêdikin, ama hûn ji alîkî va jî hûn difetilin di mizgeftê da, di mala Xwedê da bi zimanê Kurdî hûn divên qedexeye. Ev ya çelişkî mezin e, ji ber wê însanê me ji mêvanê hanê pirsa bibînînin ve eger tiştê ew hatkin demek ki mesela Kurdî de Kurd dibêjin biran ziman azad bibe, em azad bibin, em jî mîna Tirka, mîna xelkê din, bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi înanca xwe, em jî xwe îfade bikin. Ama hûn bibin di mizgeftê da qedexey, hûn bibên dibistanê da qedexey, hûn bibên parlamentoyê da qedexey, hûn bibên di qişlayê da qedexeye, kesî baweriya xwe we nayê. Yani rojekî zû gele hûn van xeletê hanekê ji ortê rakin. Belê birêz, ez dixwazim bême ser pêvajoya careseriyê. Wê kengî parlamentoya Tirkiyê ji bo guhertina qanûnan yan jî ji bo serrastkirina qanûnan bicive. Vallahi eva neski bîst me heye. Yani epê tişt hatin guhartin, epê tişt ji alî PKK va, ji alî KCK va, epê gavê mezin jî hatin avêtin. Roja ku viya hat siman Birêz Öcalan li İmraliyê beyanat da PKK, KCK cidîna xwe çêkir, got em gotina Birêz Öcalan danayînin erdê. Dura çekû silah şewtîn, dura epê tişt hatin guhartin, ama bîst mehe di Tirkiyeyê parlamentoyê da yek tiştekî ku em bibêjin hanê pê gel umudu ew kawî çê biye heta îro çê nebî. Komisyon jî çêkirin, komisyona wan jî hinek tişt tik tişt bi cînanî. Ji ber wî gel dibêje tiştê nû bavêjin. Do min Birêz Qeres û gudarî kir ve peki zû avê çima çekû silah ve got em xwe fes dikin, got em di proja xwe da samîmî ne. Di Tirkiyeyê ew însanê ku qarşî vê mesela hanê ne qarşî aşîtiyê ne me güvenekî ew ki temînatekî mezin da wan me got em çekû silahê xwe şewtînin. Ama ew jî gerek pêkî mezin bavêjin, dibêjin em dixwazin bê li vê dere hanekê siyaset bikin, rêya siyasetê vekin. Hey rêya siyasetê venebiye, tam tersî nêz da epê hevalê me li bajarê Hakkariye Colemêrgê şaredarê me li wê derê 19 sal û 5 me efemqey ceza danê. Mehkemekî mezin fetilî got cêwî jî qayîm avêtin. Qayîm çûye mahkeme got ve haksız ceza ki mezin daye. Dîsa mahkeme din got em aynı ceza daye. Got siyasetvan hûn nikarin bibêjin örgüt üyesiye. Ew hevalê me em ji bo aşîtiyê vê dere hanê emek û keder mezin didin gelê Kurd yekîtekî mezin çêkirî, ama ev ku îrada xelkê hatî hûn hê 19 sal û nîv ceza didine. Dîsa bajarê min ê agiriyê, yani siyasetvanê hevalê min ez wan salan az dikim çektine, silah dine, sadece siyaset kirine
ده بله. کسا 107 برز ساکک بله دوی روشه ده هینا باوریا و که دم پارتی به پیواجوی مایه؟ والله ام دخوازن حتی نقطه سونجی ام دخوازن اف پارلمنتو اف پیواجوه هانه که re zu herine yani hinek tiş zu bibin yani Türkiye gelle kurta yani ez diya bibêjim ji sedî sed herkes dixwaze aşîtikî بله. bi rûmet çê bibe aşîtikî baş çê bibe em li tenişta aşîtiye cî digirin ama fetirê ji Türkiye ra ji parlamentoya ra jî divê em samimîne hûn jî li gora wî pê bavêjin ana gere parlamento pê bavêjê بله. dime بله. şurada di parlamento dikeve tatilê em jî divên hûn çi bikin gere divê meha gulanê û hezîranê de vana bi cî bînin çünkü şêrî wî sê çar mehê din bi tatilê derbas dibe tahammüla me jî ji wî re tune gere hûn jî rojekî zû pê bavêjin ev insanê ku zindanê dane ev insanê ku sürgünê dane ew insanê ku li çiyane dixwazin em çekê xwe me tev şewitandin ama em dixwazin bê siyaset bikin viya siyasetê bebe viya demokrasiyê bebe yani ev parlamento pê hanekê bavêjê em bawerin nava dime da em ê epê rêherînin di Türkiye'de hani çar barî dereng digerin ama بله. Evka mecî, göreva mecî, ew çerxê ew em gere daha zû gerînin. Kêmasî heye ama em dixwazin va axa hanekê aşîtî çê. بله برز ساکک از دزانم هون بخوا ji mûşêne xelkê mûşêne lê ez formaya Amed Sporê li piş we dibînim wê nebe sedema acizbûnê di nava mûşiyan de gelo xuyaye tu alîgirê Amed Sporê yî. Muşî di dilê me daye Amed Spor jî dilê me daye Amed Spor cardin vê dere hanekê mala Amed Sporê avavê Amed Spor sadece taximekî nîne Amed Spor îsyana xelkê Kurd e îsyana sed salî em li her cîhene Amed Spor kuda çû êrişê mezin birin ser Amed Sporê Amed Sporê li Bursayê Wedî bi resmê yeşil به توروسا به چیکه حتی اوقات işte ne başkirin evya buya sembola ki mezin sembola tele kurdaya sadece ve çar perçe Kurdistan'e nine le teve diaspora az Paris'e temce Marsilya'ya Bavariya var pe heve ve derci ev rojak Ahmet Spor derket Süper Lig'e şîkî pir mezin hebû Amed Spor di dilê me day Muş Spor jî dilê me day vadê hespê roja şemiyê Muş Spor û Mêrdî ew ê li wê derê li Amedê bên tenişta hevdû ez û kekê Ahmed jî li wê derê ne ew ser nevê Mêrdînê ez jî ser navê Mûşê em ê tenişta hevdû bin taxim tev hevala eşê di dilê me dane ama Amed Spor taxima tevê Kurdaye. Gelekî spas birêz Sir Sakik parlamenterê Dem Partiyê tu ji Enqerê li gel me bûyî zor zor spas. Coş baş dem baş.